Me ev ezmûna ji telaba re çêkir ji bo hema wilo bibe weke nemûzecekî ji pêşiya wanakê herin îmtîhanê pê. Ji bo hema piçikî tesahulî jî çêbibe û pirsê wanakê gelekî sivik bûn ji ber ku xwendibûn û hatibûn. Yanî telab bi berî nihakê haziriya xwe kiribûn. Û em bînin îsa du ji we salê dê çêtir bû ji îmtîhana yanî em bînin bêtir telab pêş ketine bi xwendina xwe. Ez îtîhad telebê dikim û ez îla xweş bûm. Û zehmetî tê de nebû bileks me tecrîbe me fêde kir ji vê tecrîbê û spasiya we dikim saet xweş. Têratina me şagirtê bi ego ji dikê hatine ji derbêsiya hatine ji Qamişlona û îro hejmareke baş hatibû. Tev de jî xwendevanê me yê bi serketî hatine û dîtin sual ev sualê ha ev ezmûne ha derfeteke ji wan re ji bo vê ezmûnê berî piştî Taliya salê û gelekî kêfxweş bû vê hatina xwe û.